Orta Anadolu'nun çeşitli illerine sürgün edilmiştir. Li Amedê û bajarê Herêmê biryara sürgûna 682 mamosteyên Kurd hat derxistin ku piraniyên wan dişînin bajarên Anatolyayê navîn. Hejmara mamosteyên Amedê 264 e. Şaxa Sendikaya Eğitimsenê li Amedê li dijî sürgûnan daxuyaniyek da û vê biryarê weka tehcîrê binav kir. Rêveberê Sendikaya Abbas Şahin destnîşan kir sendikaya wan di 29 meha dozdî a sala 2015 de li Hemer Qedexe şer pevçûn ên li Cizîr û Sûrê daxuyaniyek belav kiribûn û dexwaza aştî anîbûn ziman. Her wisa di roja zimanê dayîkê de jî biryar dabûn ku dersek bi Kurdî bidin. Lê piştî rewşa awarte piraniyên wan Kurd 11,000 mamoste 4 meh ji kar hatin dûrxistin tenê li Amedê ev hejmar 4300 bû. Rêveberê Sendikayê destnîşan kir ku 130 mamoste jî hatin desteserkirin li Amedê û ji sedî zêdetir jî ji kar hatin derxistin. Sendika dibêje bi vê biryarê tê xwestin hem gelê Kurd hem jî zarokeyan werin cezakirin. Gelek mamoste hinek ku bi vê biryarê jiyana wan serûbin bûye. Yek ji wan jî mamosta îngilîzî Berfîn Îdê ye. Ew 11 sale mamoste ye. Di gel kurê xwe Robîn û hevjinê xwe hatiye daxuyaniyê. Dibêje ew hêvî dike ji vê xeletiyê paş te gav were avêtin. Mamoste Berfîn destnîşan kir ku kurê Robîn bi Tirkî nizane û li bajarên Tirkan ev rewş wan dike bin xeterê. Mamoste Ramazan Sümer jî yek ji rêveberê sendikayê ye. Di daxuyakirin bi vê biryarê tê xwestin derbel milletê Kurd bixin. Dikşînin viya bi perwerdehiya zarokên vê herêmê dilîzin esas gera me re bal bikşîne ser viya. Sala çûnê jî van çaxa 14,000 kes li vê herêmê car ji kar derxistin. Yani zarokê me sê meha bê mamoste man. Tu perwerdeyî kir nedîn. Car berê eydê bû, car va kara meşandin, aniha jî bi sirgûnê zîhnê mamosta teva li nav hev û dixistin. Yani ev mamostê li vir jî bimîne tu performanskê ew ê li dibistana nîşan nedin. Ew balê dide ser rewşa xeter a herêmên sirgûnê û destnîşan dike li gelek bajaran nîjadperest zêde ne ku ne ji Kurda hez dikin ne jî dikarin tehemûlê mamosteyê Kurda bikin. û sirgûn hem gel cezakirine û hem jî ê ku dişînen wir heqeten em mesela em bêjin tedît bê can güvenlî. Yani em ji wî jî pir ewin. Em nizanin ew ê ew hevalê me her wir ew gelê wira ew ê çi bertek nîşan bidin çimkî berê viya got bira neyên vira. Em bêjin par jî digotin em ê sirgûn bikin gelê wir nedixwast di sosyal medyayê de digon bira neyên em zarokê xwe nadiwan em emanetê wan nake. Yani vaya întihareke ez wer dibînim ha. Hem ji bo hevalê me pir tişkî em bêjin nayê tarîfkirin ku nayê zimanê min ku ez viya bînim ziman. Hêja gotinê ku mamosteyên ku biryara sirgûna wan derketiye ji roja çarşemê şûn de ê dest bi çalakiya rûniştinê jê bikin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.